Belê di çarçoveya ahengên Newrozê de yekem agirê Newroza îsal li navçeya Licê bi beşdariya parlamenterên demê û jin û xelkên Liceyê û bi beşdariya ciwanan tê vêxistin. Di rojekî gelekî ku dinya germ e de agirê Newrozê ji navçeya Licê bi vî rengî tê hilkirin eleqeyekî zêde ya welatiyan. Agirê Newrozê niha li Licê bi vî rengî tê pêxistin. Hevşaredara Licê Dilek Diyar, Parlamentera Dem Partiyê Berîtan Güneş ya Mêrdînê, Rêvebirên Nûnerên Dem û DBP'ê Bi vî awayî agirê Newroza îsal li vira dan dest pê kirin. Ji îro şûnda li 84 navendan 80 navendên 84 bajar û bajarokan ev çalakî agirê Newrozê yê werin pêxistin.